Teknolojiya ku roj bi roj bi pêş ve diçe, di her qadên jiyanê de her tim nûjenkirina tiştan di sepîna jiyana mirov. Heta ev yek, ev qas bi lez birê ve diçe ku gelek caran civak di navbera keltûra kevneşop û jiyana nûjen de xwe asîmayî peyda dikin. Bi taybet civakên girêdayî kevneşopiyên xwe di vê proseyê de her di navbera qedîm û niha de tên û diçin. Kevneşopiyên ku ji holê rabûyî bi sîberên di hizra xwe de tejî dikin. Jiyan jî her wek lêgerîneke bêsînor diherike diçe li pêşvan. Peykersazê Kurd Sadık Arslan di pêşangeha xwe ya bi navê hişmendiya birîndar de balkişandina li ser vê babetê armanc dike û her wiha birêya peykeran lêkdana berê û niha jî pêşkêşî me dike. Moderniteyi hazmetmeyen toplumlar, özellikle geleneksel kalmış. Kesên ji civakên girêdayî kevneşopiyên xwe roja xwe cureyekî birêve dibin. Lêbelê ji ber ku li ser modernîteyê zanyariyên wan kêm in, bûyerên ku rûbirû dimînin baş tê nagêjin û aliyek van kêm mas dimîne. Beriya min filozofê Îranî Daryuş jî behsa ev rastiyê dike. Her wiha çîroka Sadık Arslan ya bi kar û xebatên hunerê re jî ji zerokatiyê pê ve dest pê kiriye. Ya sanat hayatımın her alanda olduğu. Huner her tim di jiyana min de hebû. Fikra amadekirina peykerên ji sîberê jî 4-5 sal berî niha di hişê min de peyda bûm. Berhemên min ne peykerin ne wêne. Min karek newa dîsîplînên ji hev cuda amade kir. Ji ber ku demsala em tê de wiha dixwazim. Bi ew xebata peykersaz Sadık Arslan û dîmenên xebata wî derxistî holê careke din dikeve bîra mirov ku zaman bi rastî gelek zû diçe û di heman demê de her tiştî diguhere. Dayîk û bavên Kurd hemîşe ji zarokên xwe re çîrongên berê yên sivaran û qehremaniyan digotin. Belem di nifşên îroyîn de gelektir eleqeyeke dijîtal derdikeve pêş çavan. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.